Nêzîkî çar sal e Parka Amêdiyê ji layê kompanyayeke Tirkî ve hatiye dirustkirin û veberhînerekî jî ew park bi kirê girtiye. Lê weke xwediyên evê parkê dibêjin, karên evê kompaniyê hemî sexte bûn û hemî kelûpelên evê parkê ji cûrên nebaş bûyne. Û ya ji hemiyê giringtir ew e tanoke cada serekî ya vê parkê jî ax e. Lewma jî dixwazin cihê peywendîdar evê cadê qêr bike û dîvçûna van cûre kompaniyan bête kirin. Evê kompaniyê kar yê di vê re de kirî kareke sexte yê tê de hatiye kirin. Ji kehrebê û ji avê û ji giyayî û ji axa wê û ji hemî layana ve. Bi taybet rêya wê ew bû ku berî sê sala rê bihête dirustkirin ta nûke rê nehatiye dirustkirin û xelk zî bi ziyatî neşê sîngê xwe bidete wê rê, seyrêto gelek zarar vê dikevîtin û bê ser û ber dibin. Deva sê sala ev parka me girtî, qewlî deh sala me yo girtî û sala ewilê ku me girtî heyva çor bû. Got bi me heta heyva heft şara heta serê parkê dê bawê te qêrkirinê, şara çi jî nehatiye çêkirinê û xelkek gozinda diket û wekî din jî nav parkê jî gelek kêmasî û qusirî şerîkê Tê do hê loyno. Endamekê Lijneya Şarewanî û Xizmetguzariya li Civata Parêzgeha Duhokê jî wiha dibêje. Rast e wekû Civata Parêzgeha Duhokê ji me dîvçûna van proja kiriye. Bi taybet proje wekî te amaje pê kirî projeyekî geştyarî ye we xelkekî şêt mifayê jê wergirî. Lê cihê daxê ye bi rastî ev proje tenê wekû pêwîst cade bi xweş nekirîne ke xelkê giyan geştyar bişên qesta van cure proja bikin ev e. Dîsan ew kêm û kasêt wan projan de cihê daxê ye bi rastî ev Mustesmir yan ew balên derê ku van proja çêdikin wekû pêwîst projan dirust nakin xemsariyê tê de dikin ev in. Her cure projeyekî vî şêwazeyê bîtin wekû civata parêzgeha jî parêzgeha Dihokê jî erkê me ye bi rastî dîvçûna van van cure projeyê tenê bikeyîn ev in. We kes û layênên xemsar li goreyî yasayê icraat lê bêne wergirtin. Parka Amêdiyê dikevî di pişta çiyayê bi şêşî li berê sîlê beramber qeza navbirî. Li sala 2012 ji layê kompaniya UP Land Caps ya Tirkî hatiye dirustkirin. Lê wekû xwediyên wê dibêjin, hin ji kerestên parkê di niha de ji kar ketîne, çunkî hemî kelûpelên wê ji cûrên xirab bûyne. Nîhat Ûremarî NRT, Qeza Amêdiyê.